Amêdî an Amedî bajarekî girêdarî parêzgeha Duhoka Herêma Kurdistanê ye. Amêdiye mucîzeyeke erdnîgarî ye, ji deştekê fireh zêdetirê hizar metreyan bilind dibe. Bajar ji her aliyê wê zinaran ve hatiye dorpêçkirin. Bilindahiya bajar dîmenek bêhempa ya derdora bajêr pêşkêş dike ku yek jî dîmenên herî xweşik yên Kurdistanê ye. Hawîrdora xwezayî ya xweşik û deverên dîrokî yên wekî Medreseya Qubehan, Deriyê bajêr û Mizgefta Mezin, Amêdiyê wê dike cihekî girîng û geştyarî. Amêdî ku di nav sih bajarên herî xweşik yên cîhanê de cih digire, bi qasî 1200 xanî û 6000 nifûsa wê heye. Bajarê dîrokî ku bi heft çavkaniyên avê û çemên diherikîn dorpêç kiriye. Ji dûr ve dîmena wê ya bi heybet şahiyek dîtbarî pêşkeş dike. Ew aşê avê yê tehînî yê 200 salên berê ser van çemane hatiye avakirin ku bûye yek jî sembolên herêmê. Eva demeke me dest karê xwe kiriye, teqrîben eva du mangek te heye me dest karê xwe kiriye li vê dirkê. Heta ku jê devera me derkeftîn û me dest karê xwe kiriye û em me karê xwe dikin jî bo fîstevalê em amadeyî ne berhemê xomaliyê berî nûke jî bînîne pêş çavê te xelkekê xwe û do xelkekê me dizanît ku berhemê xomaliyê heyne yanî ev tehîna me evê oşê te avê qedîm de yê heyne ne nûke de hene ser demekê teqrîben 400 500 sala jî ev berheme her hebûn. Ew tehîna ku li vir tê hilbirandin ji aliyekê xelkê herêmê ve, aliyekê bajarên din yê Iraqê ve, aliyekê jî dewletên dervey tê xwestin. Tehîna Amîdiyê tama xwe ew çend sal e ber ew festîvalê tê danîn deng daye cîhanê. Yanî xelkekê me yê jiyoyê bi vo oşoyê dijiyoyîn yanî ne bi oşê ti ker hebê û yê dîtir pê dijiyoyîn. Ev oşe gelek dikevnin û yanî heta oşê Firoîsê teqrîben 500 sal pitir e dîroka wî de hema. Û me bi karê xwe yê kirî înşaellah bû vîstavalê, vîstavala ku law dihête kirin ji devera me devera Amêdiyê ev e vîstavala sê ye jî dest pê dikeyin û em sipasiya hikûmeta xwe jî dikeyin ku her dem harîkarê me bîtin ku em va vîstavala bikeyin û xelkekê Mantiqa me, devera me jî faydekî ji vê fîstevalê bikin. Li esman stêrka min, li baxçê kulîlka min, sorgula şefaqa min, Kurdistanam Kurdistan. Kurdistana veşartî ber xebatê Hikûmeta Herêma Kurdistanê îro bûye beheşta ser dinyayê. Çend sale bi hesretim dila. Selam aleykum. Navdeng e te'îna Amêdiyê. Her tiştey Amêdiyê navdeng e, bes wate bêjin te'în êdî mirov tiliyê xwe dixwit. Awê gavê em dîsa festîvala te'înê ya Amêdiyê em hatine cihekê. Selam aleykum. Aleykum selam. Navê te bi xêr? Rehend. Rehend. Ka ewe te'îna kîj menteqê ya kî derê? Ew te'îna Amêdiyê bi xwe ye. Ya gelê Hevinga li vêre heye li bin bin Amêdiyê. Gelê Hevinga. Belê. Û kinciya menteqê bi xwe ye yanî ya rexê me bi xwe ye vora xwe ye. Û bi avê tê de çêkirin aşê avê ye. Belê. Belê. Û aşê me her çar werza şûl dike yanî ne ku bes zivistanê şûl dike. Havînê jî me av heye em çên şûl dikin. Hemî gavanî ye te'îna me. Gelê temaşe axatina me yê gavê ezmanê me ne zewrî tê. Tiştê xweş em neşên bêjin kanê em bixwin çawa ne? Îca ka kî we? Çawan tê te xwarinê xweş? Nanê bixwe. Nanê tandûrê bê nanê tandûrê ka tane her tişt bixwe. Ez bêjim hezar tam lê tên. Ne ye? Kuncî. Taban, min kunciya manteqê bi xwe bi xwe ye. Dê wisa bît. Tehîna Amêdî û Kurdewarî ev ne aşêt filûklûrê dikevin yê bi avê şûl dikin bab û bapîra ev şûleyê dirêxistîne me mesela me şibedî nûke hemû ameten yû biya kehreba xwe tu çekîrê hemû aşêt kehrebê li ber dikan ko çêdikin yanî me'el esef û yê pirêza aşêt me têne êdî kirin û aşêt avê kayê dikevin yê filûklûrê şûlê tê de hey yanî heft heşt merhelo tu dê tê de şûl key. Dê qelînî, dê keyê avê, dê spîkey, dê şûy, dê deya ba yanî gelek şûlê wê bi zehmet e heta aşê avê tu ditehîne. Boçî çimkî tameka folklorî ya kevin ya kevin û kunciyê vara ne bi şibetî va kunciyê derve ew aşê tu aşê dikehre beke çêke ev kunciyê derve hemû bi hemî aşê têne çêkirin. Maalesef aşê me nayêne çêkirin. Ew kunciyê derve em neşîn çêkin. Mam em zanin berê xwarina Kurdan yek jî ew e bû zêdehî meha Remezanê bo çaxê paşiyê ew ê tayîn xwariba belkî du rojan birisî nema. Weye weye tehîn gelek gelek xwarineka baş e jî. Belê. Xwarineka baş e jî yanî hema tu tu spêdê pîçeko têştê tehînê û gel xwe xwedê wekê dê têr bî heta nîvro. Mam tayîna me wê gavê dinyayê de hatiye nasînê an em çand dene nasînê hûn rêtkene bo derve welatê derve. Xwedê çîte hemî erdo maalesef bes yêt me nagehnê. Heger gelek gozin de sehet bêne me jî me yêt ovê nagehnê me hend kemiye nîne şibetî oşêt ke here bê ku şev roj em şûrkên firêkeyn. Yo manteqê de xwe nagirî çîtin. Peki hûn çi dixwazin îmkanê we zêde bin hûn bo heme her derekî rê? Xwedê gelek bi zehmet e. Çimkî evî cihd vê cihd oşit ovê dibêhne donan cihd wot xasin. Ew cih li hemî erdo nînin ku li ser ovê şûl kin. Û û çêkirina wê mehdûd e yanî ne hema yo tu şê hindî hez kedî derêxî. Yo mehdûd e yanî kemiyet me gelek kêm in têro manteqê nakin maalesef ku çîte derve. Bele, sal korona. Ca ne bi şîşe ve, bê şîşe. Bes weznê venîştî sal korona 25 hezar. Çawa ne tamayê xwişka me? Gelek axça. Dengê te xweş bû pişte xwarinê. Belê. Yani navdeng e ne? Gelek axça. Peki hûn jin zêdehî tayînê bo xwarinê malê stînin an ne? Eh, belê. Bo kîj wexta hûn dixwin? Di hemî wexta xweş e. Yani siban zû, firawinê, şîvê. Spede spedehiya. Bo spedehiya. Belê. Te bo Remezanê çawa ne? Bo dê ne gelek. Dibêjin ew tayîna lê re dixwe dengê xweş dibîte. Ya rast bêjî. Çend tam lê tê? Rastî geleka xweş e. Ez teînê naxwim bes piştî min ceribandî zêdî min xwim belkî dengê min xweş dibe. Dengên pêjîrê çiyayê Şingalê xweş bûye. Pêjîrê çiyayê Şengalê. Erê. Gelek xweş e. Ca kanê stranekî bêje, kanê biçekî deng bide. Kanê deng bide stranekî kurtayî bêje ve kanê dengî te xweş bûye. Amîdîkî heyarî barî Dekiras reşam heyarî barî. Wey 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 dengê çend xweş bû. Kanê ez jî bixwim dengê min jî xweş bibîte. Maybe. Kanê rast e. Ez jî pêş ez hez kem dengê min jî xweş bibîte. Çi bêjim? Xweş e? Dengê min wisa xweş bûye an ne? Ez bêjim. Çi bêjim? Xwedê ez bêjim ez hezar teînan bixwim ji dengê min her dengê min e xweş. Xweş navîtim. Bes ez diçim tiştekî bêjim. Çi gotiye? Gotiye ez gotirka şaperşîn im. Yani behsa te. Bas ku mila perveşîn im. Wan hêsaran ez dixwînim, dil birîne derman nînim. Ewê gotiye ez xezalê çend delal bûm. Wan hêsarê Amîdiyê ez şadar bûm. Ya kîvî bûm, kevê nebûm, dilê birîn derman nebûm. Gelî temaşanan, ew kesê tê te lêre dengê wê xoş nebîjî, wextê teîna. Amêdiyê xar dengê wê xoş dibît. Bere Xwedê ew grûbe pêş de dengê wan xoş nebû. Teîn xarin dengê wan xoş bûye. Mesela hûn bo Kurdistanê hûn çi dikin? Em talebe ne akîd em talebe dixwendin armancê me hene. Ewil ji bo me û piştre jî ji bo gelê me ji bo welatê me armancên me hene. Û em dixwazin her dem serkeftî bin de em welatê xwe serbilind bikin û her wesa me behre jî hene ev e behre def e û ya min jî stran gotine ev e jî em zimanê xwe nîşe cîhanê din kulturê xwe. Yanî çiqas dewlemend e kultura Kurdistanê yan jî xwarinê kurdewarî? Gelek dewlemend e yanî ez bêjim te li cîhanê hemiyê nabînim ji kurda kevintir hebin. Yanî dîrok li wan dest pê dikin. Belê. Û festîvalê û hev tê hûn çawan dibînin? Xwedê gelek baş e hosa berheme kurdî tiştên kurdî nîşan bidin. Hem heger ev kesên dê ne vêrê heger ne em bi xwe bin jî ne kurd bin yanî ne daxil Kurdistanê bin ji derve bin gelek baş e wisa bidine niyasîn ji wan re. Belê tiştê wisa vêt her nav kurda de hebe da kurd her yê berbelav bin û berniyaz bin û tehîna amîdî jî geleka berbelav e û geleka meşhûr e û tehîneka geleka xweş e jî. Wek hevala me Sefranê jî ew jî ew tehîna amîdiya xwarî lama dengê wisa yê xweş bî. Bejna ew keçika me jî kanê ew keçike kanê navê te bi xêr. Çi ne ne? Ne ne bejna dahpîrê ne ne. Navê min Nermîn e. Çi tişt e? Nermîn. Nermîn. Nermîn tu ya kî deverê? Ez xelka Şingalê me. Şingalê. Erê. Û îro her kesekî vê derê dibînim û biratî pêkve jiyan çawa ye? Xwedê yanî tiştekî îhtiyad ye len ji berê de nêv de yek de diayîşin û yanî biratî. Delalê, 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 delalê. Gelê temaşan wala hişta dengê min xweş nebûye. Ez biçim hindekî tayînê bixwim ca dengê min xweş bibî. Ew dengê min hêj nexweş ye. Ez biçim tayînê bixwim. Xwedê îro em lê re çi cihê bişinê de em bixwin borke hewtiyekî em birsî nabin. Wey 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 wey. Ca ka me bêje ew e çi û çi ne ew yê kî derê ne? Ev e hişkulka mantaqê ye, tiya hişk e. Ev e tiriyê Taîfê yê mantaqê. Mêwîja reşê ya mantaqê ye. Ev e gîza hewramanî ye. Ne ya me ye bes gelek ala ye. Exleb çî def me e gîza hewraman û meşhûr e def me em difiroşîn gelek. Ketka hijî re jî ev ya me bi xwe ye. Şiklê wê ne hendê can e ne ya zer e ew diye bes tamayê gelek xweş e. Ne fayda wana bo însanan çi ye ew ê bêje. Fayde gelek e. Fayde hemî hemî her kesekê va tiştê tusanê bixwedin hemî emrê xwe yê sihî ye. Yanî cismekê paqij Leşekê saxlem dê hebîtin. Emrê dirêj diket. Emrî dirêj diketin û ne ez vî tiştî dibêjim. Bo bo bîrê me vî tiştî dibêjim. Wekî ketka hijîra, mêwîja reş, hişkûl, keşk ev tişte hemî proteîn in, hemî faydê mirovî diket bo leşê mirovî. Baştirîn tişt in ev e. Tehîn her wisa. Ew e keşke ne? Ew keşkê kurdî ye, yê vê re. Ew keşke ya bab bapîrê me ye. Belê. Em pê keşkê mezin bûne ne? Belê. Tiştê me yê qedîm ev keşke ye, tehîn e. Ez binî serî yê zot lênan nêb îpraxin, tirşkin. Sefrêt me sol bo solane ne heku çîne berê sîlê. Em omêdî ji hemî jî molekê ne, pêk ve girêdayîne jî zincîrê. Hemî mirovê tê ku dune. Em niha neşî we yê ku do jîreke. Na hineş. Hema te xelekek jê veke de hemî jêk vebin. Û bo çi boyê ku do we gel yekin? Wallahi monê hekut bijin xînomaya têk helbûy xol û xorzoyê tê ku dune. Yani hema kîj binemol nîne jinkek ne da bite binemolekê yê têk ve girê dayne. Nebît we hindî teîn xwaribûn û he yê ku do. Teînê jî, teînê jî tesîra kirî. Teînê û hindî he gehişne kî ne. Kê jî. O zaman bêjin teîn biratî ye. Belê. Pêka jiyan e. Jiyan e, jiyan e heyat e. Peki me wextê hûn berê, salê berê hûn her serî çiya bûn. Wext hûn çûna serî çiya we bi xwe çi gel xwe dibir bo xwarinê? Xwedê bû serê çiya hema ev hebû danan tehîn ko çêken û şekerê pê doken. Ew dibine çiyayê zodê wê reîsî ew bû. Çi xweş bû ew. Gelek xweş bû. Ba heko tu çi boya çiyoy çiyoy heko no bêjin gelek car Îsê Delol gotiye mîlî gotî kulûret bine kode. Gotî Îsa çawa kulûret bine kode? Gotî belê ez bin heke mirovê birsî bît. Gotî kulûret bine kode. Ji ew bû Îsê mî birsî kir hinde kulûret jî gel xwe bilin tixor ço rîşte xwe binê çontirê gotî Îsa ew çi tu dixwe gotî ez benî hinde kulûre kuro dê bînê ez jê birsî me. Gotî xwe gotî Îsa por çend Xweşin ev kirûre. Ez benê min got te kirûret bine ka de bes te bawar nekir. Car çiyoy hemî tiştê xweş e. Ji xwesta nan tehîn çiyoy hebî tu tu şûl bike yo tu birsî bibî nan tehîn gelek xweş e. Hindê Kurd heşt hin çiya dike. Belê. Hûn em li va çiya re mezin bûn. Jiyana me di va çiya re bû. Xebata me jî het va çiya re bû. Ez yê biçîk bûm. Min fehma dinyayê hêşa nedikir heku bavê min hatiye kuştin li Amêdiyê. Şehîd bû ser vê axê. Ser va çiya. Xuda rehma xwe lê bike. Allahumma amîn. Navê bavê te? Ebdirehman. Bû navê Kurdîniyê û bû miletî û bû va çiya xwe da kuştin. Fî sebîl ku da ev çiya bimînin he em her em çîne di nav va çiya re he em bi xwe biçîn gelo giyayê xwe di va çiya re bi xwe bînîn û Ê dewlet serê wan îro em tiştek xweş keşkê dixwin, teyînê dixwin. Nêca lazim e Bere em xwedê festîval çêbûye. Heke ew nebana îro tê ew festîvale jî çine. Lazim e vêca em qedrê wê û mirova bigirin. Mesela hûn çi pirs dikin? Daxwaziya we çi ye? Hûn hez dikin teyînê çawan bît an teyîna kî derê bît? Xwedê em hez kene bo her cihê ew ê em lê dixînî qismê me zanist û teknolojiya xwarinê ye li Zankoa Dok Kolîja Zanistên Endazyariya Çandinê ye. Em hez kene em her wêrê şûl keyn yanî em şehada xwe wergirîn bo wî qismî şûl keyn bo Kurdistanê şûl keyn yanî em jî bibîne wek xoraknasê Kurdistanê ku faydekê li xelkê xwe jî bikeyn faydekê li xwe jî bikeyn faydekê li malbatê xwe bikeyn ku em jî wisa yanî em bo vî tiştî dixînîn. Wekî vana em wisa şûl keyn. Mesela ser teyînê we çi lêkolîn kiriye yanî xebat kiriye teyîna Kurdistanê wê gavê dinyayê de cihê wê kî der e an tama wê çawan e çend qas xweş e? Xwedê heke teyîn xwe li Kurdistanê bît gele tiştekê baştir e şîna em çîn cihekê xaricî Kurdistanê teyîn bîn. Xebata me em vî tiştî xirê dikeyn da em Kurdistanê Kurdistanekê ava keyn yanî em mane em cîlê em nûke dixînîn. Em ê we dikeyn Kurdistana xwe ava keyn. Çunku cîlê berî me nûke Tu dibînî ew çi ne ji derveyî Kurdistanê teyîna xwe werdigirin. Bes em ê vî tiştî xirê dikin da em Kurdistanê ava bikin. Çunku em ev cîle dê ew bîte Kurdistan. Ev Kurdistan. Pêşveçûn û xweşiyên Kurdistanê aliyên welatên dîn jî tê dîtin. Her sal sedan şîrketên bîhanê qesta Hewlêr û Duhokê dikin. Gelek kesên derveyî herêmê jî tew li festîvalê bûne. Yek van jî şîrketek geştyarî ya Tirkiyeyê ye. Wallah henî ez tême êre rastî çêtir e ez pitir xwe êre dibînim. Be vê çendê ez hez kem Bakurê de mêwanê xwe bînime êre Kurdistana êre gele pêşkevtî ye. Yanî rastî çêtir e eynî bîna Dubayî çêbîye ev dere. Çend zamaneke em se Hevlêrê gelek şol dikin. Hevlêr gele pêşkevtî ye. Hikûmeta êre jî ya Kurdistana Iraqê Gelek şolê baş dikin. Ew du roje sê em êre digerîn, otêlê wan pêşkevtine, restorantê wan, cihê geriyanê gele lawe, şehrê wan gele paqij in, zor civan e. Yanî rastî çêtir e, serê min gele pê bilind bûye. Yanî tê zehf mêwanan bîne lêre. Belê em bînin. Ez her salê nêzîkî 6500 7000 însanan Tirkiye dibeme Îranê. Ez bawer dikim belkî hani care ewilê hin nebîtin jî ema salê pêş ve yê wekû min belkî her sal 10000 20000 însanan bînine êre. Ev dere gelek baş e. Yanî min nezanî hinde pêşkevtiye. Kurdistan gelek pêşkevtiye. Merheba ew kiçkêt ve he delal ew tiştêt ve he xwarinê xoş ca ka em ê çi bi we bêjin ka em ê çi we dene nasînê ka navê te bixêr. Serca dilxos. Dilxos maşallah te wekû dilê xwe tişt wê çêkirine. Memnûn sax bîn xêratin ser çava kerem kin. Ka te çi çêkiriye? Eve em kode û xebîsa çêdikin. Ew jî her şirîniyet kurdî ne. Xebîs şirîniyeka kevna kulturî ya kevna Amêdiya. Kode û xebîs jî yanî ew jî hemî yê kurdan e. Kevin de belê. Peki dayikît me berê kode tandûrê çêdikirin hûn niha çawan çêdikin? Nûke di firnê de em çêdikin. Ma tandûrê çêken baştir nîne? Me tanî nîno nûke. Tandûr bezir bi çû? Neçû bes meselen vo deverê çiyo yo hey bes li dihûkê yanî me nedane tanî. Nûke yo biye firin belê. Baş e mesela hûn tiştane hûn çêdikin hûn firoşne derve an cihek dî an tu dene dikanan. Belê belê em deynê tên benc bi xwe re cit ben bi hemî devera me onlayna hey em virê dikin. Hecê divê dibedin. Xebîsekî em bixwin babo xebîs. Ka navê te bixêr? Navê min Xoşî ye. Xoşî? Belê. Ew xebîsa me xware çend xoşî bû. Yanî wekû dilê xwe ew ne êxistine nav tiştê çêkirinê xomalî. Ka çawan çî jiyana we? Wela baş e elhemdulîlah. Em xwe li Duhokê bes haliyên eve fîstavala me Amêdiya ye. Wekî her sal em jî beşdar bîn eve sêyemîn fîstaval e. Me jî berhemên xwe di kurdiyê diînayn. Tiştê me xir xumalî ye, yê menteqa Amêdiyê bi xwe bi xwe ye. Tabî. Ewe tu çend zîrek î? Memnûn gelek sax bî em kiçikê di Amêdiyê hemî zîrek î. Bêjin ya gelî temaşanan. Kiça bermalan e ew e. Ew ne kiçê bermalan ew in. Rastî kiçê kurdan zor zîrek e. Her tişt destê wan tê bere xwedê de. Ew tiştê ewan çêkirine ne çi wekû fabrîqe an karxane an çi derneşin çêken. Ew ne heme jî wekû bêjin xweşî ye bo bedena însan e, tiştê xomalî, tiştê destê, tiştê kurdewarî. Bi Xwedê manê hekû dibêjin Kurdistan ya dilê me xira de û em hemî mihawela dikin ku her êk ji layê xwe pitir pêş bexîtin, her êk di wî warî de yê şarezayî tê de hey Kurdistana xwe pitir yanî xwe pêş ve bêt ev tetawure dê weke ku Kurdistan jî pêş bikevîtin. Meselen tiştê biçîk dest pê kin hêdî hêdî projê xwe mezin kin heta dikene kargeh û tiştê mezintir. Peki Par Kurdistan kî derê bû îsal kî derê ye? Manê dibêm her sal bû salê Kurdistan pitira pêş dikevît Kurdistan pitira çî de nav dewletê alemî pitirê dizanin ka cihekê heye erdekê hîna vê Kurdistanê be. Kurdistanam Kurdistan ew e kêf û şahiya.